Guhdarên Hêvî FM dema xweş bêt xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bêsînor em ê li ser zarava îxtîrab biaxivin. Îxtîrab rewşeke darûnî civakî derbasî hundirê mirov dibe, wî dike weke xerîban ji tevahiya tiştên li derdora wî. Lê dinasîne îxtîrabê hîna gelek astengî di pêşiya wê de hene. Lê di dema dawî de gelek hewldan hatin kirin ji bo denasîna vê zaravê û bi taybet piştî dîrasetê ku Dîdnî û Cînêtlêr pêk anîn di navbera salên 1957 û 1961 de. Marks ev zarav ji Hegel girt yê ku rengekî mîthalî dide vê gotinê û girîngî dida rewşa civakê û bi taybet mulkiyetê. Marks dibîne ku kar di civaka reesmalî de îxtîrabê di navbera karmend û kar de peyda dike. Ji ber karmend kar dike lê tiştkî ji berhemên karê xwe nabîne. Zanyar Erik Fromm pirtûka xwe de ya bi navê Civaka Sexlem dibîne ku îxtîrab ew gava mirov xwe dûrî taqatê xwe dibîne û xwe dibîne wek mirovekî neçar û bindestî quwetê ji derveyê wî ye. Sîmen xwest ku cudabûnê bêx di navbera tevahiya îstîmalatên îxtîrabê û got ku wateya pêşiyê ji îxtîrabê re ew e ku mirov xwe dibîne ku ew nikar tiştekî biguhorê ji tevahiya tiştên ku ew bi wan re têkiliya dike. Wateya sisiya ew e ku ev mirov dûrî pîvanê civakiyê heye dikeve û di dawî de ew xwe dibîne dûrî armanca civaka xwe ye. Lê tevahiya hewldanên ku dixwestin wateyeke ilmî bidin îxtîrabê li paş diman. Kornhauser dibêje ku gava gropên serbixwe û gropên necatperest nemîn, ev hest ji ba endamên wan wenda dibe. Her wiha beşek ji zanyaran dibêje ku îxtîrab di hundirê saziyên fermî de çêdibe û ji derveyê wan namîn. Li gor nêrînê olî, di her sê olê bingehîn de ev zaraf tê bi wateya cudabûna mirov ji Xwedê û derdora xwe. Cudabûna mirovên bawermend ji mirovên baweriya wa bi Xwedê nayên, em dikarin bêjin ku îxtîrab ew şerê mirov bi çend tişta re ye. Wek şerên bi hêzên aborî û civakî û siyasî ji ber nêrînên xwe bidê li ser tiştên li derdora wî, ji ber ev nêrîn û helwest nayên mirov îxtîrabê de dijîn. Her wiha şerê mirov ji bo jiyana misolan ya winda ye. Ji ber ku ev jiyan mirov dihêlê bindest, lê ji ber ku mirov nizanê rastiya hebûna xwe, ji ber ku tiştên li dora wî nikarin sedema vê hebûnê şîrove bikin. Di dîrokê de gelek wateyên vê gotinê hene, wek zanyariyên wek Rousseau û Hegel û Marx û Nietzsche û gelek guh dan danê û her yekî li gor îdeolojiya xwe ew didane sîno. Yekemîn wate ew cudabûna di navbera kesayetî û tiştên li hawirdor, Cudabûna ji civakê ji aliyên çand û jiyanê. Geleka ev zarave vegerand êşeke darûnî ji sedema dûrbûnekî ji kesekî yan tiştekî gelkî nîzîk. Wek dê, evîn, xuda, civak û kar. Feuerbach dibêje ku îxtîrab tê ji tinebûna têkiliyên olî, ji ber ku olan mirov ji heywana cuda kiriye. Marks dibîne ku îxtîrab timî namîne. Û ew rewşeke girêdaye bi hebûna tebeqata ve û bi dawîbûna wan dawiya îxtîrabê ye. Û dîrasetên nuh dide xuyakirin ku berê îxtîrab tune bû di dema nêçîrê û çandina muteneqil de ji ber ku mirov û tebîa ji hev cuda nedibûn. Gava jiyan pêş ket û teqsîma kar çêbû ev îxtîrab derket.